Pelê darê ji pelê darê kirasê meymo ji pelê darê min kirîbû par biharê sed pîroz bîl bejna yarê. Pele şînê ji pele şînê kirasê meymo ji pele şînê min kirîbû par havînê sed pîroz bîl bejna dînê. Ji pelê biyê ji pelê biyê kirasê meymo ji pelê biyê min kirîbû li Helebiyê sed pîroz bî li te zeriyê. Ez Culemêrgî me, ez gundê Qewalê me. Em ji mala Qetêl in bêjnê. Ez ê Qewalî me, ez xwe balekî me, em şûyê Qewaliya kiriye. Hûn gelek bi xêr hatin ser çava. Em eve sih sal e li Wanê ne. Heko em hatîn biçûkên me ji hûr û mûr bûn. Hemî elhemdullah mezin bûyne, bû xwe xwendîne, bûyne xoce, bûyne mamosta. Me gelek mexdûrî û feqîrî û êxsîrî jî dît. Elhemdullah biçûkên me xwendin û me bo xwe xanî çêkir û vê gavê duruma me normal e û şikur Xwedê qetand elhemdullah. Piştî hingê binê em ku em hatîn me jî dest avêtê me kilîm çêdikirin û me şol dikirin û me Destê xwe zalaman şol kir û me jî şol kir heta me got da îdarê me bê te kirinê em mexdûr nebin. Xwedê elhemdullah me mexdûrî dît belê me gele dît belê vê gavê em hit baş elhemdullah şikir. Xwedê me hindî hind me şol dike em heta spêdê jî em nenirazan em qet heta me layê spêdê bang dan em nenivist me şol dike. Xwedê vê pîratiyê veca berê hindî kilî min baş bûn kilî min çûn mehfîl me çêdikin kilîm me çêdikin me şolê we dikin nihe Va sala vê cema cantike bî ev şolê ne ev şolkê ho ez dikim. Ev cante ne kilî ne qikê wê dî ne poşî ne poşiyê cinkane dikene serê xwe çine nevroza çine daweta çine nîşana keyfê pê dikenim em û şol dikin. Elhemdullah biçûkên me jî yên mezin bûyî bo xwe du bi jin in û êk hê jî bê jin e û kiçikayê min a daye şû êk jî ya ma neşûkê ya dixwînî tu. Tê berê heçî kesê dibe bila deh biçûkêt hûr jî hebane. Berka wê bi dar ve neba davêjin eve mirov nîne eve dê dê nanin nedene vê eve ne mirov e. Xwedê berê mesela te min deh biçûkêt hûr jî heban gerek ema he berka min bi dar ve bû ma sal 12 me he bi dar ve bû. Min çêkiriba heyvê me yek çêkiriba heyv û nîva me yek çêkiriba gerek ema he bi dar ve bû. Vêca nihe elhemdullah Xwedê bo ve xweş ketin. Yê vi zemanê ma tên rû nexwayê malê ta dirist in. Elhemdullah. Yê bi Xwedê berê me gele mexdûrî dît, me gele rezîlî dît. Çone bêrê, çone dara, çone kîvara, çone gûniya, çone dara her şolekî dikirin. Ew şolê berka jî ber ra dikir, ber wê şol ra jî dikir. Hema jîna me ye hebû. Xwedê em ha nevêrê me çi tişt nebû, me xwe nivîn nebûn em tê razê. Em gelen mexdûr bûn. Xwedê me ereba xwe li gundê me qewal lê me bar kir hatin. Dige guriskê dara bûn, nehde torbê sergûna. Çi tiştê me yê dînê bû. Em wan evê dê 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 elhemdullah Xwedê qetan. Me şol kir şev û roj me şol kir wila elhemdullah temîzî me şol kir Xwedê jî qetan. Xwedê niha em va şol û molê to dikin eve du sê sal êdî enê şîn va jî bikin. Çavên min ê tarî bûn yê pûç bûn êdî enê şîn û şol jî bikin. Heta ku me em hatîne şûya me şû kirî bavê min ê Xwedan paz û 707 pazê to hebû. Em hêt se mencilok ê dotinê 707 paz. Ez li nav da bûm harî dayika xwe dike û bez û bez û bez û havînê me dot û serûber dike, zivistanê diza û me bi serûber dike heta dibû bihar. Ew şol me dikir. Me îşê kilîm û milîma me nedikir. Îşê berka, îşê tişta me nedigiheştin em bikin. Piştî vê car hatî me qewalê, mala evê di qewalî. Xerçiya min jî gel eziyeyê bû, xalita min bû. Ew ê vêca nîşan min da ku ho çêke, ho çêke, vêca em ê carî pê ve mirin. Me pişt hîngê dest avête wê şû. Li berê me pas xudan dikir. Xwedê bi me pas xudan çêl û filan bê me me xudan nedikin belê ma hemî mih bûn. Bavê min rehmetî bizinek jî xudan dikir got min serê bizina jî nebî hema hemî mih bûn. Kerekî pazin ma yê û. Ew xudan dikir vêca em pê ve diperitîn. 22 eyal hebûn. 14 kiç bûn heşt kur. Xwedê em hemî navo pazin dabûn û dewam jî rêncberê nav malê hebû û rêncberê nav pazin jî ayrî hebû. Heta me serûberê xwe dikir û me ew pas xwe dan dikir. Piştî vêca ez hatime vêrê me em me şû kirî. Vêca me hêdî şolê berka me xwe berka xwe dan dikir. Zalamên me jî dewam çon şolê xelkê dikirin û ne ratrastan çon palehî dikirin û. Xwedê me heftê berkên mezin yê diku met du metre û nîva fireh du metre û nîva dirêj. Me heftê berkên we yê çêkirî. Heftê Qur'ana. Ji bilî pişt texsiya, bilî veca sê çar saleka jî hima me wadî çi ew qapîlik hebû nê çêdikin nihe jî hindekê têl ber dikana. Got nê rîşelok rîşî pê da tatin seyêta gûfik bû. Xwedê niza min 200 300 li biçikê min 15 zêrê di mezin pê kirîn. Vê gavê şibî berê keyf û filan û ewadî nîne qewî nakirin. Heke Xwedê bikirin ez ê çi. Ewil min 50 hat firotin, paşê min 60 hat firotin, min par sed hat firotin. Ev sala min nî dilê xwe bi 120 hat firotin, 140 hat firotin belê ma naçin yê li wê. Min gelek çêkin esa du salê ewil sê çar sala beyî nihe şeş sala beyî nihe gelek xweş. Nihe milet hin ew êdî nîne hema miletî ho şikestiye çi bî berê nîne. Ev rê dikine dewletê ji derve jî ca tatin şû milet tatin bo xwe dibirin vê gavê we nîne vê gavê naxwazin naben. Xwedê bixwazin em ê bi rê kin. Me bi rê dikirine Îraqê, me bi rê dikirine ji derve. Zehf me çêkirin. Heta Şirnexê, heta hindî ku gundên Mardînê va ew ê tenê hemyayê çûynî û heta ji derve jî yê çûy. Belê vê gavê ma milet ho ew ê diye qewî şivî berê keyf û filan nîne. Gelel havînê diçin. Dahwetin, havînê dahwetin gelel havînê diçin. Paşê li rojê Newrozê diçin. Milet bo Newrozê jî gelek dibe. Hema wa roja. Şeş sala beyn heba eke min salekê de bi nêzîka şêst heftê li ba min hema salekê de firotin. Berik gele gele îza tîne. Heçî heçî kesê ma 10 sala jî berika çike qedem lê diçe. Îca zêde jinka êgijin ber malê û eyal û malê temîz ke û şolê xwe bike berkê jî çêke gelek îza ye. Belê wala evê tev sanayîtirê ne. Ev cantik û mantika mirov mesela dê dest xwe girî be wê ra hanî çêke. Ev hema vê dezgehe danandiye gereke tu mal mal bî. Neçe çerda. Xwedê halê me jî ev e, jîna me jî ev e. Me gele gele zehmet pazi vebiriye. Zêde me zehmet li gunda pazi vebiriye. Wala piştî em hatîne bajêr re dîsa baş e. Elhemdulillah halê me normal e. Yanî me mexdûrî, feqîrî gele dît belê baş e vê gavê. Şukr. Vê ewil hêriya xwe dişişt. Paşê ber ew hêrî vêca bê temîz zuha dikir. Paşê bin vêca ew hêrî şe dikir. Vêca dirist. Bin şawê dikir bo mehfûra serşe ewa ewa dirêj çêdikir bo berka. Vêca tîne paşê ayrê ayrê ya her duka reng dikir. Dê reş ke, dê sor ke, dê şîn ke, dê vêca bike ewa berka. Dê vêca bike mehfûr. Dê vêca ew îza wê gele bû. Piştî vêca em hatîne Wanê, eve sih sal em hatîne Wanê. Me hema bo xelkê hinde çêdikin xelkê rîsib da me ku em hê ji gele dife. Piştî vêca bo piçekê me şiya bo xwe rîsib kirin, rîsê hazir li dikana hebû hema em çûn me bo xwe dikirî. Hindekî cizîrî li vêrê bûn me dikanê ta li vêrê bûn sixkê em çûn me bo xwe dikirî tîna çêdikirin. Me bo xelkê berrî çêdikin xwedê yekî giraviya li vêrê bû xwedê min çend berrî bo çêkin mêzer dane min min mêzer tînan verişand ew rîs jê vedikirin bo xwe dikirine berrî cayê de ew berrî difirote ve. Li bo berkê me da bi du zêr û nîv. Berê berî gelek bi halî bû. Deyra we gelek bû ma vê gavê ne, vê gavê çi bû berê nîn. Rîz e, tiştî giran e. Xeldê çî berkê kirî bi zor e tiştekî xwarinê bikirî eyalê xwe pê xwe danî. Çi pênc qurîş jî dest yekê de hebin dê tiştê xwarinê bi eyalê xwe kirî. Wanî eyalê xwe nalite birsî ve çî din berkê bikirî. Ha Xwedê ji bihendî wê vê giranahê de neşîm kir. Ev destmalê berê vê gavê dest nakevin. Ew axlebeş nav goya tatin vê milê Şirnexê. Olê derewara ew berê ewa ji Îraqê tînan ji wêrê tatin. Ew ê di berê ew qumaşê wa poşiya. Vêca ew poşî jî ne ji wî va bûn. Ew poşî ew ê diya wa hemî gûvkêt wa hemî armîş bû. Dirêj bûn. Jinka ne çiya bikene serê xwe hendî di giran bûn. Belê hema gele law bû. Xwedê bavê min rehmetî êk bo ji pismama ka min kerî Dayî babê kurikî miribûn bo soz dabû gotê ev gote Xwedê du kavrê nêr kirî. Ev du kavrê nêr bo kirî gotê min sosa bo te daye bo te bikirim. Vêca hingê we bû kê ew poçê digoyane dest ket gotê poçê digoyane. Ha xwe her xwe tazekê hinde bû vêca armîş wed giran bûn jinka xwe venebane çiya raket. Kesek mesela ticareta wa êdî naken. Berê tînan ew tînan şal tînan Tîna nava cihat firotin dane bi kavrên nêr law tane firotin in hev kes nakir kes emel pê naketî. Tiştê berê hema kêm dibîr her bo her tiştê berê hema yê çît. Heke ew poşî vê gavê li vê derê bane te bo dilê xwe te vê gavê bi du milyara jî neda. Gele law bûn. Êva ka ew armî şima dest nakevî. Çi cara beqem ner bûn. Geley law. Eve hêj ya bûkîniya min ev hate. Xerciyan bo min gûvkî bû hindek gûvkê bê xêr biribûnê. Piştî rabûn bo vê kiçika min got ana Xwedê ley tu dê bo min ya xwe çêke ya gele erdê tu yê diryayê cî belê min got eve ji yê vi zamane lawtir ez ê bo te çêkem. Min a bo wê kiçika xwe ewa dixwînît min çêkê qederê. A vêca eve yê ha yê berê nimûşê way ho bû ema patê way qumaşê way stûr bû ney ho bû. Eve nalyonk. Ê qutaziyê to jî ew vê ge mesela heke renge reng bî li ser hemî cilka tê. Mesela cilê te sor bî vê sor nav dabî. Zer bî vê zer nav dabî. Şîn wî daha vet ji ber bidî bêjine ve taxim e. Eynî hemî reng vê nav de heb. Ji ber cila tu kî cil berkê da ne ser wî cile hemîşkê bît. Çi berka gele gele çeşîtê to yê teyî. Gele navê teyî. Hindî tu bêjî navê teyî. Aha mesela eva henê gulsariye. Navê evê gulsariye. Eva henê Sînan e. Awa henê ser wê ew navê to Sînan e. Evê gulê nexşî wa hûr şibî şala ew Sînan in. Gul ve gulsarî heye. Ew ê text text textê to hey rengek navê to lûleper in. Ew lûleper in ew ê di reng textê spî çîte nîveka wa pênc text in. Textekî sor e, êkî şîn e, êkî dî cayê dî reş erê şîn e, êkî nîvekî spî ye. Ew gul lûleper in navê wa. Ew ê gulê to en mezin navê wa ew gulgever in. Ew ê li gulka ûrisî ki çîte te wadiya wa ew gulcemed in. Ew ê gulkê to hûr ew çilgul in. Gulka wê hemî nihika spî ye gul lûle ew ê perikî çîte tê de navê to çilgul in. Ew ê rexê wa ûrisî ki çîte tê de ew lûleper in. Gelek çeşîtê to de dî. Kesneker in. Zîloyî ne. Ew ê gulê to hemî hoş bî tilîka çine rexê to ew zîlo ew adî ne ew şemarî ne. Ew ê gula wa rexekî ho çep dibîtin ew şehwanî ne. Bêne wa şehwanî. Navê to gelê tey. Şehwanî heye, lûleper heye, kesneker heye, gulsarî heye, sînan heye, yê dî dîsa gulcemet heye, çilgul heye. Hemî çeşîtê to hene. Heftext heye. Heft text hemî ewa wê hemî nêhke gelek zehmet e. Heft text e çinî. Ber berkêt Îraqê hatiye çêkirin, ber mehfûrêt Îraqê. Ev rengê to, ev çeşîtê to hemî hene, hemî nexşê to ne ve. Herekê jî rengê wê ayrî ayrî goreyî wê çêdikin, goreyî nexşê wê. Ka navê wê berkê çi ye, goreyî wê nexşê wa renga çêdikin. Hindî tu bêjî gul heft text to ew gelek zehmet in. Şehwanî ev sanahî ye, lûleperî ev sanahî ye, çilgul gelek zehmet e, kesneker ev zehmet e. Gulsarî ev sanahî ye. Ev gulsarî ev e ye. Ji ev gulsarî ev ema ev hûkeke biçûk e yê mezin çime çê dikin ho gulsarî. Du gulên mezin çûnê ya gulka spî çûnî veka wê ew ew berik ye timam e. Ew çimkî rêzê tê timam in. Gulsariya mezin. Me bi xwe hiriya xwe şeh dikir û me ewil bir şişt û piştî hingê tîna zuha dikir û şeh dikir û reng dikir û. Vêca me kir me sorê xwe çêdikir û ewê xwe çêdikir me qelpikê di gûza tîna gezel dikir da gele dermank lê neçît. Heke gele dermank lê çûn, dermank bihalî bûn, ji Îraqê tatin, ji wêra tatin, ji vê gavê nebû. Hema ev boyekê va dirate, hemî heş û ew tînan, hemî sorê Îraqê tînan, keskê Îraqê tînan, hemî lib lib bû. Ji vî dermanê çava bû birisqî. Dermanê çava îca nehêrayê te dîtiye ay we bû. Vêca vê gavê ew nîne. Vê gavê ma boye dikene ser. Nîvek beqemit bîn. Berê we nebû. Xwedê me bo sorê rûnas dertêxist, reha rûnasê me dertêxist. Sorê we qirmiz bû heyatê de beqem nedibû. Geley law bû. Ê vê gavê çi tiştê wisa pê emel nake. Nima kî dê zanî çîtin reha rûnasê deyêxî dibîne rî sipê çêket. Kî dizanî tu çî ket? Hilo vê vê mehelê bi gereka yekê dizanî pîrejinekê şibî min nebît. Heke Xwedê kes nizanî. Xwedê em çûn min û jintiyê dixwe me hende ca torbe torbe rûnas tîna me dişişt û raha wê hemî direnî û temîz dikir û Xwedê me dikire diquta dikire cihûnî diquta û ew me piştî vê ca hol ve dipiriçî me dipiriçand vê ca dikire ser rîsê û keley dayê sihayê tu rabû hema rîsê tê tê de qemer bû hû ke derman me dikire ser ma sor. Biqem jî nedibû. Ma vê gavê me te hilo hilo li sad mala bigere vê tiştê dizanin ne bi xwedê nizanin. Çin raha rûnasê bînin bikene ser rîsê çêken ne ewla nîne. Xwedê me belgê qelpka pîvaza sor me tîna rîs pê gezel dikir bo gezelê. Gezelê we weh delal bû me dil neda berê xwe bidî. Me dikirine gore bo zalama. Me dikirine gore bo jinka. Bû gezelekî tarî, qelpka pîvaza sor. Xwedê berê tu li yenî mehelê geriya ba tu da hizar hizar, 3000, 4000 dezgehê di berka derêxî. Vê gavê çi nemayne. Tu vê gavê rebî bigerî tu siya jî naderêxî. Niha sih sala berî ne ku em hatîne Wanê, hingê belkî çi mal nebane 20 dezgehê to nebûn dane xelkê bo çêdikirin me bi xwe jî hebûn. Dane xelkê bo çêdikirin û ew bi xwe çêdikirin û tînan difirotin. Vê gavê çi kes ne dita çêkirinê bi heq ne ew bi xwe çêdike. Çi nîn. Edetê di berê hemiyê çin hima hemiyê berze. Gotina me ew e bi Xwedê ema yê dişibê hewe û genc hemî jî. Bila li ser rawestin Xwedê bila ev tişte berze nebît. Ev tişte berze bît em ê ma bêjin be tiştekê ho dinyayê de tate kirinê. Em ê bo xwe we bêjin. Çimkî dê çît û çît. Îca berze nebît gele baş. Çandeke me ye, eve jî eve jî îşê me yê bab û bapîrên me ye. Pîr û kalên me ev îşe kiriye, dayikên me kiriye, pîrikên me kiriye. Em mecbûr in mesela vî îşi berze neken. Dê carekê mesela hema tu di televîzyonê de bînî, Xwedê tu dê bêjî xwezî min zanîba ka ev el kîrê hatîne çêkirinê. Ha tu dê we bêjî. Ez dê we bêjim. Gele gele baş e ku berze nebîtin. Edetê berê gelet xweş bû. Xwedê bi xwe heta bi xwe heta dawetê berê xweştir bû. Xwedê bi xwe heta kiçik û kurkê berê ê ku di dîtin çêtirî bû. Xwedê dayî baba çûn bû dîtin kiça camêrekî baş, maleke baş, ev male bine maleke baş e. Xwedê hemî tiştê berê çêtirî bû. Vê gavê hema çi tişta vê gavê ya baş nîne. Çi kultura vê gavê çi bûya berê ya baş nîne. Ya berê gele baş bû, terbî tore bû, gele tişteke temîz bû, tişteke maqûl bû, deyera mezina hebû. Mesela civatekê de camêrekê mezin qesayê gotiba da ew qesa hema cihê xwe girîtin. Vê gavê mesela yekî şibî me li her dikê bixwedê ça cihêl tê qe pêk eve ez kî qefa eve nizanî tê va. Xwedê em bin piştiyê dara ve bûn, piştî se pişta me bû qêrrêna me strana bû. În hem li betal in jî keyfa me qe xweş nîne ji wî hingî. Halê me xweş e jî qe keyfa me ji wî hingê ne xweş e. Zevka hingê gelek xweş bû. Dilê însanay xweş bû, vê gavê ev nexweşiye çinebû, ev qetil û xwîne çinebû, gele dinya xweş bû. Wela berê stra gele gele hindî tu bêjî şol hebû, îza hebû, zehmet hebû, bi xwedê hindî tu bêjî keyf jî hebû. Xwedê em bin piştî ve Xwedê me qêrt kirê me. Kelingê şaxê yavîne hûne û nav sera şaxê yavîne hûne û bejna şekra axaya rihana şîne. Û bejna şêrê sora rihana şîne û şekraxa kuşto êler toşya kîne û şêrê sor kuşto êlwer toşya kîne. Êna sera şaxê havîne germe û kavla wêranê havîne germe û bejna şekra axaya rihana nerme. Û bejna şêrê sora rihana nerme û şekraxa kuşto li wer toşya şerme.